Belê temaşevanên hêja, temaşevanên bi rûmet. Em careka dîn bernama rû bi rû ji we re pêşkêş dikin. Civaka Êzidî na halê hazir nava xiricirekê de ye. Heger Êzidî weke dînê dîn hemî tişt xwe re qebûl kiriba, Êzidî hatiban qetilkirin. Ango fermanên serê Êzidiya rabûban. Ango zarokên Êzidiya, jinên Êzidiya Go dînên nava Rojhilata Navîndî de olê dîn ji xwe re hemê rê vekiriban û ji nava sed û hedê me de go hatibane qebûlkirin gelo rewşa Êzîdiya wê ev rewş ba? Çima ferman serê Êzîdiya radibin? Ji ber çi ferman radibin? Çima bav û bapîrê me serê xwe dan sirra xwe nedan? Çima Êzîdî têne qetilkirin? Çima Êzîdî Rojhilata Navîn de nayên tehmûlkirin? Lê îro jî dîsa jî her çiqasî zilm û zora serê zêde tê de kirin, darê zorê serê wan qet ser jê dikin, wan qetil dikin, lê niha jî hinek kesetê hinek kesayetên ku Xwedê giravî bi navê êstatiyê dixwazin 107 êzdiya xera kirin. Em ê vê mijarê vekirî xeber bidin. Ji ber ku bi rastî jî babetekî gelekî giring e. Niha nava civaka me Êzîdî de tête gotukirin. Hem reş hem spî. Lê ya baş çi bê em îro ser wê biaxivin. Ji ber wê yekê jî me hinek mîvanên gelekî giranbuha ku îro bûne mîvanê bernama me. Em ê wan re goftugo bikin. Lê beriya ku em behsa van xala bikin ez ê mîvana bidim naskirin û her çiqas têne naskirin jî. Birêz dîroknasekî me yê ku gelekî tê naskirin bi rastî Hesûn Gewher tu bi xêr hatî. Spas. Doktor Elî, Elî Xelef tu jî bi xêr hatî. Her wisa jî Serokê Mala Êzîdiya Oldenburg Birêz Şehab Dak hem tu ji welat bi xêr hatî û hem tu bi xêr hatî mîvanê bernama me jî. Em ê ji te dest bikin. Weke dîroknasekî Êzîdiya. Niha Êzidî di qanûnê Iraqê de ola Êzidî tê te qebûl kirin. Gelek spas ji bo vê derfetê û ji bo mêvandariya we û ji bo wênegerê me hêja kak Lyas ew jî yanî xebatgerekê li pişt şaşê bi rastî kar û xebata wî û hinek hevalê dî jî em çopînin rêya înternetê. Ji bo mukumkirin û û xuyakirina êzdiyatiyê car dibêjim spas. Bi rastî êzidî wek tê naskirin koka êzidiya piştî em karin bixwazin bibêjin yanî piştî hilweşandina hikûmeta Osmanî li koka wan li Iraqê mane. Li berê gelek êzidî wek em ez jî malbat em li Kurdistana Tirkiyê bûn ji ber fermana em revîne Iraqê. Lewa dixwazim hinekê bi qanûna Iraqê ve êzidiya bên girêdan. Êzidî, koka êzidiya em dixwazim bêjin koka wan li Şingalê ye. Bi tirî heftê heştê ji sedê êzidiya li Şingalê bûne. Ferman her wext berdewam bûne. Di serdemê hikûmeta piştî cum Iraq bûyî yanî melikî û cumhuriyet jî her ferman li ser êzidiya rabûne. Yanî dikarim bêjim sala yanî ya dawî belkî hinek li dîrokê de ne diyar bin ser wextê Reşîd Elî Gîlanî 34ê be ez bawer dikim. Ewan jî yanî biryara wezareta ya dîfa ya eskerî hingî bû, wezareta eskeriye bû ferman serê ziyade înana. Li wextê tu miletek pê diqirkirin birya firwara ya dewletê wê çi wê çi mirov hîvî û recû bit di qanûna wê de ku mafê wan bête parastin. Tenê Êzidiya xwe parestiya derê yanî şikefta û çiya wan de heta ev bermayê jî man. Di qanûna Iraqê de Êzidî tu cara mafê xwe nebû wek qanûn. Ji ber şerîeta bisilmanetiyê tête çespandin. Bawer bike hindek ez bawer dikim êk ji nêzîkî min e jî nexwazim li ser reklam bêjim bi şaşî bijin yanî di hewiya wî ya şexsî de nivîsiye bisilman de dî bi dest dinivîsin ê di nifûsê de û dikin û nakin Ez êzidî me min xwe nedaye Musulman cinsî Iraqî ya du cinsî me hene nasname yek jê ya kiçik here yanî ku li nifûsê ya di cih ku heger tu pasaportê de hînî te lazim e ya Iraqî hebit heta ah îro roj jî nikariye Musulmantî jê rake heger Musulmanî hatî hate nivîsandin bi xabine di qanûna Iraqê de gelek bi zehmet e jê bête ladan wate ewa êzidî Bûne qurbaniyê qanûna Iraqê, miletên kemîn her wext bûne yanî qurbanî û zehiya yanî yê xudanê yanî hikûmeta desthilatdar ku ew jî qanûna şerîeta bisilmanetiyê bi kar tînin. Ve lewa jî êzidiya ez dibînim ji zilmê bêbar nebûne hetanî îro jî berhemê wê diyar tê diyarkirin. Baş e, gelek spas. Birêz Elî, niha li gorî şerîetê, yanî wek doktorekî ji te pirsim, li gorî şerîetê nava Rojhilata Navînê bi taybetî li Iraqê êzdî têne tehmûl kirin? Gelek spas, weke birayê Hesen gotî ez jî spasiya we dikim ji bo vê derfetê. Şerq el Ewsat hekim bêjin mintiqa Rojhilata Navîn. Erê ke Rojhilata Navî bêtirîn tiştê tê de niha rengê xwe tîne canib û aliyê dîn e. Dîn hem ji du reng ve ke sinne û şîa, ke fileh, ke êzidî, ke xelkê dê. Li nav vêkê de bi rastî em ke êzidî mecmûeka kiçik in. Em ne ew grûpa mezin in ya ya dewra ma bi qewet bê û em karibin qerara biguherin ya em karibin rayet ê dewleta tê de biguherin. Birayê Hesûn behsa qanûna Iraqê kir ez ê bes xêr lê zêdebûnekê tê de bêjim qanûna Iraqê li mada didoyê ji destûra Iraqê ya hera mezin ji destûrê mada didoyê feqera didoyê yanî parçê didoyê tê de Dibêje dînê dewletê esas misilmantî ye ema xelkê dijî karê îbadeta xwe bike. Yanî her em tên em diçin ne eno xwedê neke em dijminê dînê din e na em dînekî misalim î belengaz in em ne dînek tebşîrî ne yanî însanê êzidî lazim e dawbavê wî êzidî bin heta êzidî bibe. Tu nikarî yekî ji derve înî êzidî kî da ku bavê wî ne êzidî be. Yanî te bi çi sîxetê, te bi çi selfê got, urf û adetê dêzidiya ev tişt in. Fe em dînek kiçik in. Dewlet wê heqî dê me li gorî peyvê dewletê in û em îbadeta xwe bi rêk û pêk bi rê ve bibin. Gelo ew rê Ez fileha bêjim, ez ê dibêjim di ser wan tengavî hinin, ew dîn li gorî urf û adetê di îslametê wan de, ew dînê îtîraf bi wan hene, îtîrafê bi wan dikin. Yek ji sebeba fermanê têne serê Êzidî ye, ne îtîrafkirina wan, îtîrafê bi me nakin, em dînek duristî ne. Heta nihanê hinek me dikin taîfe, hinek me dikin eqîdet, hinek me dikin yanî me dikin perçe ke rêya dîn weke dîn heta niha li me nehatibû nerîn. Piştî Ev ferman hatî û piştî ev malmîratî bi serê me de hatî, hindikî no weke bêjê em nav cîhanê de hatin naskirin û no wela olek kevna û ji olê dikevna û no lêkolîn li ser derheqa mesela êzidîtayê hate kirin. Vîcê em li gorî Rojhilata Navî bi rastî perçekî gelekî kiçik in em nikarin. Nifûsa êzidî li Iraqê çiqas? Em nihanê li gorî yanî heke tu li gorî pelkû tişta wê di rismî tu behs bikî teban ê derketîn ji derve heke em wan nêv jî nekin nêzîka 400 hezar însanî hê li wir maye. Hidûdê 100,000 însanî piştî vê fermanê tenê ji nav ji mintiqa Şingar derkevin. Yanî Şingar berê 385,000 wek wek berî întîxabata heke ez neyşaşim 385,000 însan di nifûsa Şingar de yê qeyd kirîbû weke Êzidî. Weke tu ji wan bêjî nêzînga sed hezarekî derkefte, ev e ribik ji wan Êzidiya bi sebeba vê fermanê ev ro derketine çi li Almanya çi li dewletê li dê gelo em ê li hêviyê bin heta yên mayî jî derkevin. Tu zanî dirûma Şingar çi ye em ê înşallah bêne ser wan tişta. Fe li vir de qeweta ma mezin ne ew qewete nîv milyon di nav sîh milyonî de nikare qerarekê bide. Dimîne meselek heta çi hedî qanûnê di wan welata Karin himayetê ji me re bikin. Ew qanûnê di wan welata karin weke tu bêjî arîkar bin, em karibin heyateka bi îhtîram, bi teqdîr û bi keramet em karibin heyata xwe bijîn. Belê, gelek spas. Birêz Şahab, niha tek yek pirs ez ji te bikim, fermana Şingalê, em behsa 74 fermana dikin, lê fermana Şingalê bi taybetî ku rabû, sebeb ola Êzîdiya bû yan sebeb çi bû? Mesela tişkî dibûn. Tu weke serokê mala Êzdiya yî. Dîtina min dibêjê delîlê baranê Ewropa ne na. Delîlê baranê zû de hebûn ya fermana Şingalê. Sebeb helbet ev behwerî bû ev dîn bû. Berî ku ez hem ser wê tişkî bi kurtî ser qanûna Îraqê sala 2003 piştî Sedam rabû Me gelek kar û xebat kir, heta me rê vekir ji bo Mîr Tehsîn ku karibê Paul Bremen rûnê ser mesela vê qanûnê, ser mesela pêşeroja Êzîdî ji bo Êzîdî wê çi bikin, wê berê wan li ku rexî bê, wê çawa ji wan çê ji wan bê kirin. Piştî wê jî. Nizam hingî biraderê me Doktor Alî ne li vir bû, nizam birayê Hesen li vir bû ne na. Me li vê derê şevekê heta sibeyê, heta saet sisê sibê Mîr Tehsîn Beg jî li vê dê rûniştî bû rehmetî rehma Xwedê lê bê hey me behs kir û gelek zanê Êzîdiya, hiqûqnas, mihendis, aboqat li vê derê hazir bûn em ê çawa xwe wek Êzîdî karibin di qanûna Îraqê di nû ku bê çêkirin tiştekî ji bo Êzîdiya bê çespandin. Me be şevekê li ser kar kiriya û û çawa bi hev re heta ku me xelas kir. Roja din jî li vê derê bi serbilindayî camêr Mîr Tehsîn xwarin jî ji kîsî xwe da ku ev xêra min ez ê bidim û me tev karek kir û me ew kar û ew tiştî hatî hazirkirin. Mîr Tehsîn çû Berlîn bi bi Dilşad Barzanî re rûnişt û ji wê derê jî telefon da Kurdistan berpirsa got qîma me nayê gerek e tişkî ji bo Êzîdiya bê kirin. Ha ser mesela ku tu bêjî mesela niha ku van camê re behs kirî ew di qanûna Îraqê tiştin hene ra nebûn. Cihê xwe negirtin çê nebûn. Ew çi ya? Ne tenê ji bo Êzîdiya, ji bo hemû dîna, ew dînê di nava a Îraqê de, ew dînê biçûk, ewa wan jî heye, zerara wan jî heye. Yeke mesîhî ku herê misilman bibe, ez ê bêjim jinik herê misilman bibe ya jî yek Êzîdî, ew zarokê wan otomatîk dibin misilman. Ew ew tehdêrî ki li wan ser wan tê kirin, yanî em van tişta zanin. Mîr Tehsîm hingî zemanî de gelek li ber xwe da. Û heta mir jî dilê wî de bû çû tirbê pê re. Tiştekî kesekî ji me re nekir û bi ferman jî li me rabû çênebû. Ev tiştê ku ez bêjim ki Mîr Tehsîn mir çû tirbê ku Êzîdiya nikarîbûn vê vê zilma ku li ser wan heke qîzik wan ji rêya xwe derketa zarokê hebûna ew zarok jî pê re misilman kir. Em ê bên ser ya Şingalê. Ya Şingalê ne ku ji ber ku Êzîdî Kurd bûn û li wan hat kirin. Ji ber ku Êzîdî bûn ew bi serê wan dihat. Rast e neheqî li gelek miletî bû. Li Şîiya jî bû, li Mesîhiya jî bû, li gelek lê ne bi ewa ku çavê ku berê xwe dayîn Êzîdiya. Zemanê ku Dahş berê xwe da Êzîdiya ku wî dînî rakê kesekî di wê de nehêlî di Şingalê de. Ê ku bikujê bikujê û ê dijî misilman bikê û ji xwe re bibê. Ev wî çavî dest pê kir. Dest pê kirê bica şikir Xwedê bi destê wan nanî û Êzîdiya gelke karî bo ew xwe xelas kê. Û em spasiya her kesekî kin ku alîkarî da me vê dawiyê serê wî çiyayê jî de. Êzîdî Ewropa bi rastî gelek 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 tiştê baş kirin ku derketin ser ştrasa û û xwepêşendan kirin û dengê xwe gihandinê bine re. Roja yekşembûyê ev tişt çêbû. Roja înê em li Berlîn bûn. Parlament ev gelek cara min gelek ciha gotiye û ji bîra min narê ku ew kesê ku em bi wan rûniştîn Auswärtige Amt bi me re girîna na wela ew girîna. Serma û got, Ji roja Elmanya heyî û ji roja Elmanya çêbûyî yek cara yekemîn a ku me dîtiye hewqas parlamentarê me ê Parlamentoya Berlîn ku name ji me nivîsîna. Îro ku bêtirî sed nameyî ku ji Auswärtige Amt wezîrê ji derve re hatina, sed name ser Êzîdiya bêhawara xwe bigihînin Êzîdiya û herin ba alîkariya Êzîdiya ve. Ewa tiştekî ji bo me gelek girîng bû. Ku ku ew hevalê me, ew dostên me, ev êzîdiyê ku destê wan dirêj bi rastî girt. Heke ev tişt nekiribûna ji xwe êzîdî rabûbûn ji meydanê. Em ê werin ser wê diplomasiyê. Birêz Hezûn. Niha gundê Koço. Me behsa fermanê kir, me behsa Şingalê kir yanî. Heger gundê mînaka êzidiyê me yê Şingalê û bi taybetî ber ku dema te behsa Şingalê kirî dîrek Koço, gundê Koço tê ber Kareseta lê hatiye kirin. 600 însan kêm zêde tu wek dîroknasekî tu çêtir zanî. Heger musulmantî ya jî ola ku DAIŞ pê çê ku qebûl kiriba gelo û Şingalê ve gişî ve girêdayî bi Êzdiyê Şingalê ve gelo wê ev kareseta hatiba serê Êzdiya? Bi rastî dixwazim Zêde temamkirineke axiftina Doktor Elî re behs kirî ji ber amara Êzidiya, ji ber ev lêkolîna babetê min ê doktora ya 2012 bi rêkxiraweka ya Biyonê ve girêdayî ew wan lêkolîn çêkiriye dibêjin di navbeyna. 500 heta 700 hezar Êzidî li Iraqê bûn û 2012 û Êzidî jî yanî zêdetirî hemî mileta zarok dibin dibin. Wata xwedê carna min dibêjin yanî dibêjin Êzidî ji milyonek derbas bûne yanî hindek rastiya wê heye belkî ne kêmtir e jî. Min ji behsê Şingar kir li ser 358 Belê belê aha wek Êzidî ka em bêjin. Na na her dîsa nêzîkî amara ya te doktor. Êzidî yanî rastî ne kêm in. Îcar li ser mesela yanî Êzidiya û Şingalê çimanê ferman rabû taybetî Koço. Em hinekî behs piçekê her nav dîrokê de dîrok çawa fermana xwe ya diket. Em yanî şikê naçin dîroka kevin em şerê cîhanê yên duwê û hêriba. Belku em behsa vê tiştê dikin em ê werin ser mesela ku niha civaka Êzidî guftûgo dike ser meselê. Belê belê. Bes em dixwazin A dîrok ku merema DAIŞ çi bû lema ez dixwazim hinekî rastî dîrok bi hava tê digirêdan. DAIŞ jî ne ji bin erdê rabûye. Ge mesela ge em gundiyatî dibêjin nav tûmka de rabûye. Hizirên wê hebûne. Li sala 45 e şerê cîhanê duwê hingê ew dewletên em bêjin hilefa û mihwer hevbendên Almanya û Yapan û hevalbendên wê Sirbiya wan. Ewan Yapan wî wextî împaratoriya gelek bi qewet bû. Heta niha tê xuyakirin Amerîka hew karî bi şerê cîhanê duwê daxilî şer bû. Rabû qumbila ya newewî lê da. Yapan ço Sînê tu wî wext wî hizirî da. Bajarek jî Sînê dagîr kir û hingê jî ev yanî jin nêzîka Dijin 20,000 jinik hebûn xulamiya eskerê Yaban dikirin û û bi karê yanî yê destdirêjî jî li ser wan dikir ev hizire hebûn. Merema wan merem çêj vê vê mebestê hat ka em bêjin piştî Yapan em werin mesela Bosna û Hersek yanî ew xwe bisilman bûn yê li serê wan dikirin nêzîkî heta 50,000 jinê yê bisilman ku em Dixwazim yanî ji her xelkê re bit xuyakirin ne bi tenê destdirêjî ser jinê ziyad ya kirine ku wê zî ji xwe şerm bikin. Her mirovê dagîrker yê zalim te'de li miletê kêm kiriye. Li Bosna Hersek jî gotina wan hebû digotin eger yanî jinê yê destdirêjî ser hatiye kirin ji qibelê Sirb a ew mesîhî bûn. Digot ne zarokê wan piştî piştî dibûn heger hûn xwazin li babê xwe bigerin herin li Kirwatiya bigerin. Hûn hûn ê nas bikin keca nê ew kî ne. Yani ev bi serê miletên kêm gelek hatine û heta diwerî li Cunûbê Sûdanê û û li Erjentînê li hemî dere her her kesekî dagirker hatî lê nivîsînek he dibêjit mebest ne tenê destdirêjkirina ya seksî ya ser jina ye. Mebest ew e Ku ew mileta xwe bin bêxte bin destê yên yên hatî ku hicûm ser wan kirî û ji wî welatî birevit. Daîş, merema Daîş ya li serê Şingal kirî bi Êzidiya, merema wan Êzidiya ji binî nehêlin. Û û nexasima li Koço heger Êzidiya mişkîla Êzidiya jî yanî hinekê ji ber çî bi tir gelek bibin qurbanî. Berî nota kerim kir te got serê xwe dan sirra xwe nedan. Baweriya wan gelek miletekî yanî bi tebîeta xwe ve girêdayî ne. Xwedê çawa dane dixwazin wisa bin. Kî Xwezayî ve girêdayî. Xwezayî ve girêdayî ne. Kî were wî bikujit, bihêlit, bimînit ew ê wekî xwe bit. Nayê te guhartin. Û ev milete wisa çi be. Her miletekî kulturê xwe yê heye. Heger Êzidiya di wî wextî de dadî koço sê roja hê mihasere kirîbû her kesekî xwe de. Heger ji destpêkê de qebûl kiribane ku ola xwe biguherînin wek wan xwestî û yanî bisilman bibin. Mumkin e bi yanî belkî zilam nekujibane bes di qanûna bisilmanetiyê de ya şerîeta ew DAIŞ pê diçit ne her kesek bû bisilman xilas bû hema gotî herin mala xwe rûnê. Her tişt ew dibêjin milkil yemîn her tişt ji bo wan dikevit û ewan jî ji nû wê çi bikin? Wê îxtîbar bikin wek wek wan lijneyek heye ke ce rast e ev e ji xwe yanî ji dilê xwe bûye bisilman e yan jî ji tirsa de. Eger ji tirsa de dibin nayê bide qebûlkirin bisilmaniyetiya wî bi wekî xwe bikin wekî wan niho dîsa kirî. Ev e tê de nivîsandiye ev di şerîeta wan de yanî me xwendiye. Wata Êzidiya xwe da kuştin. Nexwest yanî wan got bila bêne qurban bêne qurbanî Êzidiyatiyê yanî axiftinê yê yê ji nav wan birîndara û kuştiya yanî xilas bûn. Ji wana muxtarê wan Ehmed Caso rehma Xwedê li wan û hemî cangoriya bit negê min nêzîk wê şinas dikir xwe kira qurban gotî em bisilman nabin em ola xwe nahêlin. Lewmanê ev karesata jî bi serê wan de, ev malmîratiya. Vê vê Doktor Elî. Ez ev ji nezanbûn ola xwe neguhartin ya jî jî bi ola xwe bi sirrê xwe ve girêdayî ne. Yani ya ana firma şingayê rabû zarokê min, pîreka min, dak û bavê min ba min bêjin bi sulma ne bi sulma ve dînekî divim wan bikujin. Gelo sirrêka rast in ya jî weke hinek kesên me ê ku perfîsorên me dibêjin ji a çêdibe karin xwe biguherînin. Tu çi dibêjî vê? Zanî mesela weke her dîn li cîhanê de her dîn çendek adet û urfê wî hene li gorî wî dimeşê. Dînê Êzidîya jî weke her dîn rên û rismê xwe hene. Heke ez bêm ser mesela birayê Şehab wextê behsê Êzidîya û derketina Ewropa û çonê ji tirasa wan kirin. Bawer bike belkî Xwedê bike ê di hemûşka ji we re sax bin zarokê di hemûşka henin. Ew zarok ê di 13 sal û 14 sal ji da û bavê xwe li ser Êzidîyatiya xwe ev qewettir bû. Ev mesele girêhdayî dikeve xwîna her beşer de. Ne mesele eno walla me ne min got bû keçika xwe here here ji tirasê wê cilkê êzidî tayî û ser vê dira xwe çar pênc nivîsan nivîsîbûn û dinivîsî û ez êzidî me û bi wê êzidiya xwe di kêfxweş in jî. Ev ê cevij me kiçiktir in. Fa hesab li ba te be êd mezin êd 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 rabûyîn û babû yanî gelek jê dihatîn serjêkirin da û bavê wan li fermana talî şer kiribûn. Ma min ew hinek mam û ew ê li emrê wan heftê heştî sal tu hesab bikî bavê di wan li wextê fermana Firîq bavê di hinek jê li wî şerê de bûn. Ew wê wî bavî jê re gotî wele me ruhê xwe da lê bi Xwedê me sirra xwe neda. Tu behr dikî yanî wê rehetiyê ew jî çê û bidê neda. Ez ne li wê baweriyê de me. Ya dê Êzidîtayî wekû wekû ol ne ez ê medhê Êzidîtayî kim bes em olika geleka paqij in. Holika zêde paqij in. Hed û sedê di me henin rast e, urf û adetê di me henin rast e. Belkî weke her dîn em jî girêhdayî wê mantiqê ne ê hinek ez karim bêjim heta tiştê ê xelet derbazî nava me bûyîn, tiştê nedurist derbazî nava me bûyîn weke mesela mesela hinekê bêjin pa çime tî bi egalî ê em di nav ereba de bûn cînarên me hemû bi egal bûn ez jî kî bi egal bûm mesela lo ya çime tî bi şal û şapikî gundiyê di me hemû bi şal û şapik bûn ez jî kî bi şal û şapik bûm. Yanî ev ne ya çima tu pentelonî ez li gundikî bim hemû bi çakêt û pentelon bin ez jî yanî ev ev eraf in ev lêk naskirinê tiştan e ama kok koka dînê me gelek kokek paqij e ne zê medhê dînê ê êzidiya ke kokeka geleka paqij e û ka bi îhtîrama min ji dînê ê dinyayê hemişkî re bes dînikî bîna ê ewel gotina tê de xwe da eyb em em medhê diyanetê dikin xwedaş Allah bi qewettir e îhtîrama min ji dînê li dir re xwe da ew ê xwe dayî. Ez ê çima xwe kiçik kem ya ez ê çima xwe kêm bikim? Xelk bi çi xwe ji me çêtir e? Em jî dîn dikin weke her dîn, em jî berî du hezarê sala ji destpêka koka Mîzobîtamya dîn jê deridikevin û em êk ji kokê di Mîzobîtamya ne û heke tu heke tu li ber êkkirina tişta bigerihî gelek ji adet û teqalîdê di nihayet evro êzidî dikin berî 2500 3000 sal 3000 sal tê te bikar anîn. Dînekî berî 1500 sal nikarê min biguherê ez ji wî kevintir im. Fe ez ez wextê li ser koka xwe dibînim û ez dibim qurbaniyê koka xwe ev ne ji kêmasîkiyê ye. Ev ji wî tiştî ye li xwîne xwîn da bavê di me, kalkê di me, miriyê di me ruh dan hetanî ev dîn bimîne û em jî kê bidin heta bimîne û me vî tiştî bidin zarokê di xwe jî. Tu wek doktorekî tu şerm dikî ku li sed û hedê te tu bi sed û hedê xwe ve girêdayî tu bi ola xwe ve girêdayî. Ez bi êzidîtaya xwe ve gelekî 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 serbilind im. Heçê min qebûl nake û aîdê wî ye. Wextê hewiyeta însan e ev ez bi vî tiştî tême naskirin. Lê binêre. Nexweşên min tên, nexweşên ne êzidî bê ji min dipirsê ev çi tişt e? Ez dibêjim ê ev rê rêk rêk ji rê ji rê di me dê êzidî dayê. Ev ne mana wê ne mana wê zilam pê kêm e na bileks em lazim e ser bilind bin em dê êzidî ne. Heke kêmasînên me hebin min nava xwe de hel dikin. Em ê bêne ser wan tiştan. Saet xweş. Birê Şehab, niha eyn vê ve girêdayî. Zarokên Şingaliya, keçên Şingaliya, îxtiyarên Şingaliya. Bi wehşet hatin şewitandin, hatin serjêkirin, hatin tecawizkirin. Heger Îslama DAIŞ ya ku DAIŞ pê dimişe, Îslama DAIŞ qebûl kiriba, gelo wê ev tişt hatiba serê wan? Bêge berî her tiştî. Biradera anî ziman jî bi rastî gerek em ji xwe şerm nekin. Ew miletekî hewqas hindik û di nava zilm û zordestiyê de û hewqas hezarsal zilm li ser me heye ku hê jî em serbilindayî em di nav hemû cihî de bêjin em êzîdî ne û em bahweriya xwe girêdayî ne û bahweriya me ew bahweriya bahwerîke herî kevintirîn Mezopotamya de û tarîx derêxê û tarîxa ku îro ji bin erdê derdikevê hemû tiştî diyar kê wextê mirov binerê û ew ew ê ku fermanê li me rakin jî ew bi xwe jî zanin ku ev tişt heye bes xwazin dîsa jî wê bahweriya kevin hunda bikin. Mixabin. Mesela a keç û jinên me wextê ku qebûl bikirina naçûn destê hev di nagirtin û xwe di lata wernakirin. Ji ber vê keç û jinên me qebûl nekirina. Rihê destê xwe jê nekirin weke Ceylan û Êdîb. Naçûn xwe naxeniqandin, rihê destê xwe jê nakirin, naketin nav avê xwe bin av nakirin, xwe naxeniqandin banyo de. Yanî yanî gelek gelek tişt bi serê xwe kirin. Û û tişkî ku bi zoro zorê bê û zulmik hewqas û li ser wan hat kirin, bi rastî mirov divî bi bejna xwe li ber wan kesa bitewînê. Gerek em em êzîdî vê ji bîr nekin, nebêjin ew ne ji kêfa dilê xwe ketin wê zilm û zordestiyê û ez behwerim jî wan ticar û ticar qebûl nekiriye ev tişt. Heke tiştî qebûl kiribin jî ji zorê. Birayê Hesûn got ku ku wextê wextê zor wan bi xwe jî dibînin ewqa zor jî tînin ser êzîdiya êzîdî wextê qebûl nekin li cem wan bi xwe jî nayê qebûlkirin. Cem wî DAIŞ'î wî dînê DAIŞ bi xwe jî nehatin qebûlkirin. Heke çiqasî jî bigota em jî ser dînê DAIŞ dî jî nehatin qebûlkirin. Her du ciha zanîbû. Weke ku ku xwediyê goşt jî zanê goşt heram a û xwediyê pera jî zanê pera qelp in. Yanî eva tiştekî her kes zanê vî tiştî ku tişkî zorê bû û û keç û jinê êzîdiya qebûl nekiriye ti car ev tişt li ser xwe. Belê. Birêz Hesûn. Niha ev pênc sal derbas bûn. Yanî çar pênc sal derbas bûn. Heta îro jî jinên jinên me êzîdiya têne tecawîzkirin. Têne firotin û kirîn. Heger em behsa dewletê yekbûyî dikin, mafê mirova dikin, fermana ser Şingalê wek dîrok nasekî fermana ser Şingalê rabû, êzî deh, deh, 20 rojan li ser wî çiyayê asê man. Ev, ev, ev hêzên ku radibin dibêjin dibê guhertin nava êzdiya çêbe ya jî dibê êzdî xwe pêş xin. Ew li kur bûn? Bi rastî ez nizanim hindek gotinek heye dibêjit nezanin yan jî nizanin. Zanî zanîn tişteka tu xwe xwe yanî Nezaniyê dînê tiştek e. Xwe ji yanî xwe diyar kî ku tu nezanî. Mişkilet ew e ew yê bi van karan radin zanena Bi zanabûn nezanîniyê din din qebûlkirin ku bi serê milet de. Yanî Xwedê giravî yanî ku ciheke diyar yanî nikarim bêjim filan kî grûp wisa dikit ku êzdiya êzdiyê ji paşmayê fermanê rabî bikevî nav yanî berê wê bidî hindek qanûnên dewletî ku xelk hemî bêjim dinya hemî piştî fermanê berî ez pirsa te jî bidim. Bersiva pirsê hemî em bêjin muteatif bûn yanî êk êzdî nas nekirî jî êzdî hemî nas kir ku fermanek serê hat, qirkirinek serê vî miletî de hatin û her kesî yanî milet dewleta geleka jê destê harîkariyê dirêj kirin carekê gotareke ya Frau xanima Merkel seroka Almanya li gel Obama ya live bû. Serokwezîra Almanya. Serokwezîra Almanya li ser CDF televizyona CDF Min ew bi almanî min min tercüme jî kir ew gotina û got ji ber êzidiya ku em nehêlin êzidî bêne qirkirin me harîkarî ya silahê bi eskerî me ji bo pêşmergê Kurdistanê şand ku êzidî bêne parastin. Wate ew a heval dostên me. Zaf bûn piştî we bi serê Êzidî hatî. Lê niho ku û nav civaka navdewletî berî niho çima nehêlan niho seb serê Êzidiyan bin, ew Êzidî nav dewletek de dijîn. Ew dewlet em bijin her tiştê wê hilweşiya, Êzidî jî ne hişyar bûn, wisa bi serê Êzidî hat. Lê niho piştî vê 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 fermana bi serê Êzidî hatî. No no ji nû bêjin mafên mirov û demokratiyê serê Êzidiya de bête tebeqandin û bi tiştên ne rewa. Dixwazim yanî bê diyarkirin her kesek ola wî. Birêz Heso, ev bar dikeve ser milê şexsekî wek te jî. Yanî heger tirs tirs çênabe em xeber bidin. Zelal zelal bi rastî kesên dîrok, kesên siyasetmedar, kesên rewşenbîr dibê ber ku niha civaka êziya di nava hinek lîstoka de ye. Hinek hinek dixwazin gorî xwe bimeşînin. Îja hûn wek dîroknasekî bi rastî em dixwazin zelal zelal peyama bigihîne civakê. Bi rastî bêşik wextê mirov li ser medyaya xeber bide ma çi berjewendî nînin. Ez bawer im yê nivîsandinê me û karê me di warê nivîsandinê û medyayê de dizanin herekî ka merem hene an berjewendî hene heta ku min jê bitirsin. Ew tişte ji binî nînin. An em li welatekî ji kêmasî welatekî azad de dijîn. Me bê bi azadî xeber jî bidin. Êzidiyatî dixwazim bêjim wekî berî niho Doktor Elî gotî, Êzidiyatî nasnama mirov a. Nasnama min çawa ye, irf û edet im ve girêdaye. Êzidiyatî yanî her nasnama mirov bi axê ve ne girêdaye. Wek wek yanî ilm dibêje ji ber niho em êzidî ne, bes herêk me ji welatekî wê hatî. Bireşa ji Tirkiyê hatî, êzidiyên Tirkiya û em ji Iraqê û hinek li Amerîka bes êzdiyatî me digehin hev em êzdî ne. Nasnama me hindek rêwê hen, hindek prensîpê di olê hen. Çê nabe derbas bikin. Êzdiyatî xwe ne çîroka ge her wextekî ez ê bi awayekî an şi'reke awayekî bêjim. Hindek tişt wê deynan. Ha grûpek bixwazin êzdiyatiyê modêrên bike bi du axiftina ve an ji ber meremê xwe şexsî ye ku da hindek rêxistinê yê navdewletî an mafên mirov a pê razî bikin. Ev tiştekî ez bînim gelekî şaş e. Û nehat qebûlkirin ma ez dibêjim me hemiya dît çawanê yanî pitiriya 80 sedê êzdiya dijî vê vê axiftinê bû. Doktor, niha sed û hedê we, sed û hedê me êzîdiya. Yanî tu dixwazî vira kî bî? 74 ferman me da. Me ser û binê xwe em li dewleta re bela bûne. Niha jî em li çolan e. Niha sed û hedê me kî me kî êzdiya qebûl ke qebûl neke. We ne ji bo vê sed û hedî we 74 ferman de ne? Saet xweş pirseke gelek a giring e li ser zilam hêdî hêdî derbazî weke tu bêjî mes merama a vê bernameyê em derbaz dibin. Ma wextê me dest pê kir ka ke grûpek piştî fermanê Bawer bike wek birayê Hesûn niha kerem kirî me negot tu ji Iraqê ye, tu ji Tirkiyê ye, tu ji vir î, tu ji vir î bes Êzidî tayî bû em digihandinê ku dê. Çend ku Êzidî tayî bû min digihandinê ku dê tiştî di nav Êzidî tayiyê de dinasin. Wek nav cara berî jî min ji te re behs kirî însanê Êzidî da û bavê wî de Êzidî ne. Em nikarin vê ev nikarin vê biguherin. Ev tiştek nehatiye guherîn. Yanî heke hat û hinek haletin li nav Êzidiya de çêbûn, çi li vê derê, çi li cihînî di, ji sebebekî ji sebeba yekî rêya xwe şaş kirî û me şerê wî nekir, ne mana tu ino em Tu dixtorî, her tiştî tu dixtorî, tu karî 101 biguherînî? Ne birê min o, ne ez û ne ne xeynî me, ne ez û ne xeynî min nikarin vî tiştî biguherin. Mişkile em tên diçin, em tên ser weke bêjê dirûma Çêbûye û qerara Meclis Ruhanî û ev mesele hatî behs kirin. Çendekî çendek însanî çendek însanî fayda wan ji wê heyîn Meclis Ruhanî qerarekê derêxê kar û barê xwe û zanebûna xwe li gel wek birê Hesûn jî kerem kirî munezematê diwelî û radîbûna munezematê diwelî Êzidî ji wan re proje bû. Rastî Êzidîtayî mixabinî ez dibêjim Êzidîtayî ji wan re projek bû weke her projê. Bes pa Êzidîtayî ji projekê mêztir e. Delîl jî wek wek dilê wan nemeşî şer'a Êzidî ev tişt qebûl nekir rabûn şerê Êzidiya kirin rabûn em ew şexsê şerê Êzidiya kirîn zaniba ji wan re Êzidîtayî projek bû. Heke ne projek bû, wê lê nêrîbanê gelo çima Êzidî vê gotinê dibêjin? Qerara tu şexsekî ji dînikî biqulibînî dînikî û qanûna dewleta wî dînî wî rê nedê te. Niha hek me Êzidiya çi got û me çi negot, qanûnik hina li gorî wê qanûnê ew dibin. Bes gazina hera mezin tê û tu çi gazina ji Meclis Ruhanî ye. Çawa Meclis Ruhanî dikeve bin zexta grûpikê de û. Qerarekê dertêxe. Bi rastî jî heq bû Meclis Ruhanî wiha bi zû nekevtba, qerara xwe bêtir li ser sekinîba, bêtir ji ala hemişkî ve li qerara xwe nerîba, gotba ino ev qerar wela em niha bêjin jî qerar qanûna ehwal şexsî ya Iraqê yanî qanûna qanûna ehwal şexsî ya bi kurdî ya duristî çi dibêjin vê qanûna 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 medenî, bere bi vê manê be. Medeniyeta mirov çawa A medeniyeta mirov a Iraqê vî tiştî qebûl nake lê nû zarokê bavê wî ney nas li gorî qanûna Iraqê ew zarok awtomatîkî bisilman e û hukm zarokî bisilman e çi tiştî bigihê wî zarokî jî bisilman dibe feîden dak jî tête ser wî zarokî. Fe yek ji mişkilêt gelekêt mezin ê di Meclis Ruhanî ez nizanim yanî bi rastî jî wextê qerar hatî danê bi çi sûretê bi çi hewê yanî lazim em înşallah em ê bên ser vê nuqtê jî ew şexsê ew şexsê ev qerar dayîn lazim e bêjin me û me û min ev qerar daye ez li vê qerara xwe çima min qerar daye lazim lê no ev mesele yanî belbele kefte nav şar'ê de alem aciz bû yanî ne qerareka wiha bi sehelî Nêva şev û rojekê de ez çar ez çar grûpa radîkem, ez çar grûpa radîkem kê fayda wê ji vê qerarê hebû. Ew şexsê dikarî ê êzidîtayî ji xwe re bikine projekê. Ew şexs êzidî bûn? Mixabin. Yanî êzidî bûn? Em tên ser wan jî. Aha baş e. Birêz Şehab, niha weke doktor jî gotî hinek lîstok civaka êzidî ketiye nava hinek lîstoka de. Ev lîstokên gemarî dixwazin vê civakê gorî bercewendiyên xwe yên şexsî gorî em dişopînin. Ev zarokên ku em dixwazin zelal bikin. Zarokên dê û bav êzidî ku niha perwerda bin perwerda DAIŞ de ku perwerde dîtine û dixwazin vegerin û zarokên ku bi DAIŞ ve bav DAIŞ e mixabin yanî em bêjin ev çend sal ticawiz kirin û heta îro jî tête kirin ku bav DAIŞ e neçar maye wisa bûye. Gelo ev lîstikên gemar ku dixwazin van zarokan vegerînin. Hem em dixwazin bi rastî wek pisporekî ku tu nû ji welat jî hatî ser vê meselê Ev qerar çawa derket ya ku dê û bav êzidî bin ê ku bav ne êzidî bî, DAIŞ bî? Zanê tî bi mirov bi rastî xeber bidê. Çê nabê gund lê hev dixweş bikin. Ji ber ku hatiye ser wê yekê ku gerek êzidî zanibin çi heye. Ev tiştê ku îro hatî kirin gerek bibe beriya pê gerek bibe beriya wextê ku Êzîdiya civata Ruanî qirar standin û ev keç û jin qebûl kirin hingî jî ser vî tiştî bifikirîne, rêk jêr bidîtîne. Eva sedî sed. Kîjan jin û zarok? Ew jin û zarokê ku ji destê DAIŞ hatîn xilaskirin, çawa civata Ruanî bi serbilindî ez bêjim siheta wan xweş, Hingî wî zemanî mîr û bavê şêx û civata ruhanî qebûl kirin wek êzîdî, gerek li ji bo vê rojê jî bifikirîne. Ev yek. Ku şaşî çênebin biku cana cana şaşî çêdibin bername yanî ê ku da ku ew zarokê ku dê û bavê wan êzîdî ne. Ew ê ku ew neda ew dê û keçê ma ku bi zorê birîn û bi salan li cem DAIŞ mayîn û vegeriyan, piştî ku vegeriyan civata ruhanî bavê şêx lalişê helal kirin Û got, Hûn Êzîdî ne, ez kêfxweş im ku hingî ew qirar standin. Ev e qirarekî di cihê xwe de bû. Ji bo îro, ji bo rewşa îro ew qirarek. Ewa cara yekemîn bû. Cara yekemîn bû di dîroka Êzîdiya de ku ew tişt hatî kirin. Ew piştî ku 107 di nava Êzîdiya çêbûye, ew cara yekemîn bû. Ew me bi serbilindayî me hemû qebûl kir. Gavê di dua. Heke ez niha hurmeta min civata Ruhanî re heye û gereka jî em zêde nekevin nav mesela dînî. Bi rastî jî em bêjin di nav xwe de em fikrê xwe bêjin ne bes ne li ser televîzyona. Civata Ruhanî gerek hingî bifikiriya wê çi bikê. Wextê ku civata Ruhanî bifikiriya û li ser kar bikira, îro kesekî nikarîbû lîske xwe ser civata Ruhanî bike, ti kesî nikarîbû karê ji bona berjewendiyê xwe karê xwe bi cî bînê, ti kesî nikarîbû. Bi dîtina min ku tu ji min bipirsî, wê roja ku ew keç û jin dayîn qebûlkirin wê rojê karê xwe nekir pişt re. Civata Ruhanî. Gerek karê xwe bikire, karê xwe nekir. Çima nekir? Ji ber çi nekir? Sebeb çi ye ez nikarim ji te re bêjim. Ji ber ku ez ne di nav wan de me, ez ne civata Ruhanî me, ez nikarim bêjim. Ne ji ber ku mîr, wekî mîr ne hazir bû? Ya ne mes, ne na. Eva tiştekî hişkere bû siba keç û jinê Êzîdiya wê bi zarok bibin, wê bên, wê çi gereka rêyek jê va hazirîk hebûa. Piştî wê jî dike mirov gereka bêjê ku me bi xwe wek vê malê me pê agadar kirin. Mala Êzîdiya Oldenburg. Mala Êzîdiya Oldenburg beriya çend heyva jî me got wan me got hej xwe hebin tiştik heye. Ne îro me got wan. Beriya pênc heyva wan zanîbû tiştik çê bê ji me ji wan re gotibû nikan bêjin me ji me re negotiya. Ez pirsim gelo nêta civata Roanî çi bû? Ez ne di wê bahweriyê de ma rêya nêta civata Roanî ew bû ku gotin hege çiqasî jî hinek ji xwe re bi kar bînin û û bi şikilkî di bibînin. Civata Roanî di wê ewa xwe jî de negotiya em wan qebûl kin êzîdî na. Heke em baş lê guhdarî bikin, yanî anîna wê maniyê ku tişkî însanî, bi şikilkî însanî qebûlkirina. Mesela û civata ruhanî bi xwe jî zanîbû ku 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 qanûna Îraqê qebûl nake wî tiştî. Rişab, însantiya çi? Ne ne. Însantî çima? Belê. Tiştê hatî serê Şingaliya. Tiştê ku bi serê Şingaliya kirin însantî wird yanî. Însanetî heya. Zanê çawa ya? Wextê Xwedê min ez dayîn, ez ê wek êzîdî ji dê û bavik êzîdî ez dam. Bes ne min ji xwe ev tişt xwest. Ne, ne min ji xwe xwest. Ew zaroka ku ket zikê wê dayikê, ne xwest ku ew tehdêdî li dayika yî bibê, ne xwestiya miheqeq ku wî ji xwe re bixwesta, ne xwest bi wî şikilî bikeve ûdê dayika xwe. Gereke em çi bikin em bikin, weke bahweriya me, weke dînê me, çawa însanetiyê ser hemû tiştî re bînê, gereke em ji wê şopê dernekevin. Însanetî li cem me ser hemû tiştî re ya. Ew dilê me yî paqiş, ew însanetiya me ku em xelkekî tehdêriyê li me jî îkê, em zû wan efû kin. Eva li cem Êzîdiya ji roja roj heye û îro jî heye û ez hêvîdar im sibê jî bimîne. Însanetî çi ye? Dixwazim temaşevanê xwe Însanetî zelal. çi ye? Ji ber ku ew jinê me û ew keçê me ne bê tehdêrî, ne bi kêfa xwe çûne ketine bin DAIŞ. Erê. Ew zarokê ku ji wan çêbûyîn jî bi zorê ji wan re çêbûne. Belê. Bes çi heye? Nayê wê maniyê ku ez karibim wî zarokê Êzîdî qebûl bikim. Yanî eva tiştekî ti tiştê ku ji hev cûde ne. Ev nayê wê maniyê ku ev zarok bûya ketiya zikê dayikek êzîdî bi zorê. Eva bi xwe wextê ketî zikê wê dayikê jî ne wek êzîdî ya û ew tiştê zora ku li wê dayikê hatî kirî jî nehatiya wê maniyê ku bê qebûlkirin wek êzîdî. Lîskik, xelkik xwazê lîskikî xwe li ser ve bike. Ev vana yanî nayê qebûlkirin ku êzîdî xwe bikin bin tesîriya wê yekê ku hinek bikaribin bi zorê tiştekî bikin. Fermana hê fermanî ser me ye, rast e. Lê civata ruhanî beyana ku di dua da ew beyana jî ji ya yekê bêtir nehat fehmkirin. Ew çi bû? Ew beyane ew bû ku carek di xeberdan ya di dua ya yekê weke ku dibê ew tune bû, me ev nedaye, em ê yek nû derxin. Dîtina min piştî ku du beyan derketin beyan ya sisiya lazim e. Lazim e û mecbûrî ye te xelkekî ji me fam bikê. Beyana yekê jî ne ew mehnî bû ku em karibin zarokê DAIŞ Êzîdî qebûl bikin. Beyana yekê jî ne ew mehnî bû. Beyana di duwa jî ne ew mehnî bû ku em însanetiya me nina ku em karibin însankî tehdêrî li ser em qebûl nekin. Beyana di duwa jî ne ew mehnî bû. Beyana di duwa jî ew mehnî bû ku em ew însan in em wan qebûl kin bes qanûna wê dewleta em di nav da bi sedê sala tehdêrî li êzîdiya kiriya keç û jinê êzîdiya ku heke çûbin ji rêya xwe jî derketibin yanî tehdêrîkî ser wan bê wê kêlîkê haciz bûbin derketibin heta ji derve gotibû ez ê misilman bibim jî dest li ser wê keçê danîna tev li zaroyê wê jî misilman kirina. Eva bi sedan tiştî hal û serê êzîdiyet hatiye. Ew nayên ew kesê ku bê em li heqê însanî gerin. Ew ew kesê ku dibê em ji bo êzîdiya kar kin. Çima li vê kê napirsin? Çima napirsin? Berî her tiştî ber qanûna Îraqê bê guhertin. Berî her tiştî 300,000 êzîdî di binê çadira de ya. Ka ê çawa vegerin mala xwe? Ya tiştkî min nina ez nanina ku ez bixwim. Halê min ez ê di wî halî de keça min çûye, diya min çûye, jina min çûye û tên ê dehwê li ser min bikin ê bêjin ez ê te mecbûr bikim tu vî bê tu filan tiştî jî bikî. Hema zî bê min jî dalqînin ez nakim. Yanî gerek heq bidin Êzîdiya. 300,000 Êzîdî di binê çadira de bê nan û bê av in. Dela nan û avê ji wan narê. Her kes ser kursiyê xwe rûniştiya yê çawa giş ewa xwe ser Êzîdiya bike yanî yê çi heta bi ku derê Çima behsa wan nakin? A çima behsa wê nakin? Çima Şingala xerabûyî? Dora Mûsilê çend cihê Mûsilê ku xerabûyîn dest pê kirin ava kin çima Şingalê ava nakin? Çima kesk lê napirsê? Ma qey li ser wan me ticar em wek vê malê em tim bêjin hê beriya bi du sala jî hinek zanin jî ber dengî min herî her kesî zanin jî ku me dest pê kir beriya çar sala jî Baden piştî Baden-Württemberg Brandenburg me dest pê kir ka me çilo wan keç û jinê me yî ku zarokê wan ji DAIŞ heyî em karibin wan bînin vê derê destê xwe bidin wan em arî wan bikin ji bo yî ku ji nav wê nexweşiyê derkevin. Îro ez tu nikarî bibê nobeçiyê xelkikî. Ew qas tiştê ku bi ser Êzîdiya hatî û tê herê qîz ku du zarokê dehjê çêbûn tê bibê binê çadirê ba wan deynê qey Xwedê ev tişt gotiya. Însan hege hega însan qebûl bike jî Xwedê vî tiştî qebûl nake. Ti herê di nava çadirê çadirkê deynê di nava 20,000 çadir de Û got, Ew zarokê ji DAIŞ di nav wan de hînê bêyî got alîkariyê bidê, bêyî got ji nav wan derêxê, bêyî got cihkî wê bînê, bêyî got karibê wan zarokê wan jê wêya zarokê wê jinkê jêr bidê qebûlkirin. Dewlet dijî wê yekê ya. Her zarokî ji wan got me qebûl kir, çêbê ku fermanek ser yekî ji wan zaroka ji li me çêbibê. Ji terefê kê? Dîs ji terefê wê qanûna dewleta Îraqê. Ne ji terefê ti kesî. Ew qanûna îro li ser miletê kêm ne tenê ji bo Êzîdiya ji carek din bêjim ber her kes zanibê em ne tenê ji bo Êzîdiya ji bo hemû dînê biçûk di nav wan de do bo Mesîhiya ya bo Kakayiya ji bo hemû ya misilmantî di ser hemû tiştî re ya. Yekî ku ji rêya xwe derket weke birayê min gotî navê wî misilmantî jî hat danî hewkarê wî navî ser xwe hilînê. Ew zarokê ji DAIŞ sibî xwediyê lê derkeve, sibî kêmayiyê jê çêbibe, sibî şerê çê jê çêbibe. Xetê xwe sor naparêzin. Ji we Êzîdiya van tişt, ji hinek ji we Êzîdiya van tişt. Em bes bes. Ez ê bes gotinekê li meselê de bikim. Birê Şehab behsa mesela Brandenburg kir, bi rastî jî yanî dirûma di Brandenburg xweska bi rê ve çova me yê hinek ji van problemê çêbûyîn me bi weqt Me xelkê derve belkî me ji Meclis Ruhanî zûtir me fikrê vî tiştî kir û ez neçim ku min mala Êzidiya li Oldenburg in ez vê gotinê dibêjim bi rastî jî dewra mala Êzidiya Oldenburg li vir de dewrika a mezin bû a a pîroz jî bû kar heme hazir kirin bes piştî hingî yanî heke mixabidî Ez xwe jî şahidê vî bûyerê me ez xwe jî lê şahid im. Piştî hingî piştî mewdûê Brandenburg ew bû me ewel got ewel xwestina me ji Brandenburg gotî wextê gotîn 500 însanî tînin me got van însana bînin ji boy em rê bidin dayikê dayik ne li bin zextekê de qerara xwe bidê. Qerar qerara dahkê ye. Ez nikarim ji bedêla dahkê ez bêjim wela va bedena te ez ê ji te qut kem, kurê te ye, zarokê te ye ez ê ji te qut kem, ez nikarim wê qerarê ji bedêla wê xwişkê bidim. Mala wê ço mîratê, hate î'tîda li ser hate kirin, namûsa wê feqîrê zehmetî pê pê hate dîtin, çend tişt hime û bi ser de jî ez barekî dî giran lê rakim yanî li wê ew li mala bavê wê. Dîtina min de ev qerar qerareke aîlî ye berî qerareke Meclis Ruhanî ser bide. Ya van zaroka? Piştre gazina piştre gazina hera mezin qerar qerara dayikê bû berî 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 Meclis Ruhanî qerarê li ser bide. Qerara di Meclis Ruhanî nepirsî ji wan aîla ji wî xelkê gelo raya we çi ye em ê qerarekê derêxin. Pişt a ji hemî ewtir ew dayika li bin zextika mezin de wek birayê min gotî ne mualecek heye ne dermanek hene ne tiştek heye hema ji wê derê xelas bûye hatiye ketiye fermanek zêdetir li ser serê wê. Hek hatba van welata hatba mualecekirin textorê nefsî lê Tevlî wan zaroka be? Tevlî wan zarokê be. Zarokê ji DAIŞ? Zarokê ji DAIŞ. Ti hatiba van welata mualece kiriba, hatiba çêkirin, piştî hingî wê dayikê qerara xwe daba. Qerara çi daba? Qer wê qerara xwe daba, ne min qerara wê daba. Ne Ew ez ê qerar zarokê xwe bi bihêlê Ew qerara xwe daba. Baş e, Wê dayikê qerara xwe baş e, daba. baş e. Dest dest Em- xulamtiya te bikim bes ev em ê were mewdûa ser- muhim e. Kerek. Ev mewdû çend got nuqta muhim e. Kerek, kerek. Ca xelet neyê fêhmkirin. Ha, kerek. Ji xwe min jî dixwaz zelal bikim, min jî dixwaz Na, kerek, ca kerek. xelet neyê te Kerek, kerek. fêhmkirin. Ca xelet neyê te fêhmkirin birayê min o. Ew qerar qerara aîlê ye, ne qerara min e û ne qerara birayê Şehab e û ne qerara birayê Hesûn e, ne qerara Meclis Ruhanî bi xwe ye jî. Destpêk Meclis Ruhanî xwe li xeletîkê kir. Di aliyê însanî de. Xwe ez ji aliyê însanî de dipeyivim. Ji aliyê hikûmetê ve tu nikarî wî guherî. Di aliyê sed û hedê te ve. Aliyê sed û hedê min de jî ez nikarim qebûl kem. Ber ez derve li xwe nekim. Ez jî wê dixwazim bêjim. Na birayê min o, tu nikarî wî qebûl kî. Tu nikarî wî qebûl kî lê no dînê te du tişta dibêje. Êzidî ew însanê dak û bab herdu êzidî bin. Tu nikarî. Tu nikarî ya tu hed û sedê xwe guherî û tu nikarî. Karî vê dê mîsal kî tu ji te vê dê bêjî. Mesela li vê derê li Elmanya qey tişt ninin. Tiştê ku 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 ji rê derketî ninin. Belê zarokê ku ji cihkî êzîdî û cihkî ne êzîdî jî hene. Gereka van jî bêjin. Em ê em A na gereka ser mesela em ê bidinê maf jî ser çava. Ser mesela birayê Doktor Elî gotî nayê wê maniyê wextê ku tu ketî rêya însanî ku tu bêjî ev dayika hewqas bi serê wê dihatî ez ê maf bidimê ber ew qirara xwe bidê. Nayê wê maniyê ku tu ew zarok êzîdî qebûl kiriye. Bawer ke em ê vê zelal bikin. Bawer ke em vê îro heta îro em vê bernameyê de zelal bikin. Birêz Hesûn, wek dîroknasekî di dîroka Êzîdiya de, weke vê fermana Şingalê ku weke birêz Dak jî gotî ku heyeta ruhanî qerarek derxist û bi dilxweşiya hemî Êzîdiya ku ev jin û zarokên tecawîz li wan hatikî bi zorê ku bêne helalkirin û weke Êzîdî weke xwe bînin û her wisa jî dijmin şikênand. Ev biryar di dîroka Êzîdiya tişkî wisa çêbûye? Rastiyek em dîrokê dîroka kevn ez diya binêrin. Berê medya nebûn her tişt hata kirin ew tişt bi yoxdî re hata ji bîr kirin gelek tişt. Ez diya qurbanî dan ma berî niha jî got ku tenê ez diyatî parastin wek wan yanî ser rê û rismê li ser diçin. Çu cara em ê niha ji dûrî em ê behsa alî olî kinî însanetî bidin rexekê. Ol Ez ê lê vegerim mesela însanetî. Ol ol xuya ya dê û bav bit êzdî bin hetanî ku êzdî bit qebûl kirin. Em bêjin mesela êzdî dewletek e û her tişt kesek ser wan re nîne lê prensîbên êzdiyatiyê de felsefe ye baweriyê ye çi nexwazit naxwazit bes ev e ev em bêjin ev ê grûpa ya mirova ev felsefe vê olî Hilbijartiya ku tenê dê bav bid êzidî bin. Ew jî meremê xwe hinek em dîrokê de herin. Êzidiyatî çimanê belkî hinek bawerî bû, belkî gelek xelk hebûn mesela ne êzidî hê xwedî diyanet çênebûn. Eger em êzidiyatiyê bi dîroka kevn ve girê bidin, hingê bi diyanetê Brahîmî em ê bi xwedî giravî dijinê semawî. Ez dixwazim vê ve girê dim birêz Hesûn. Niha heger êzidî ne bi van fermana ba, hinek dijin 80 melyon êzidî hebû, hinek dijin 40 melyon, hinek dijin 50 melyon. Gelo hejma êzidiyan niha wê ne firehtir ba? Bêşik, êzidî her nivîsandinek dibêje tenê piştî fermana Ferîx Paşa 1832 50 sadê êzidî man. Tu hesab ke 5 sadê tenê man. Ji bona vî sed û hedî. Bêşik, ji bona ku êzidiyatî hêlan xwe dana kuştin û yê bi xurtî bisilman bûn. Mesela em car kurd tê bisilman dibêjin Yanî eslê me êzdî ne eva rast bûye. Bi fermana çûna. Tu berîngê çi diyana Serê sedî pênc maye. Serê sedî nivîsandine dibêjin. Pênc tenê mana niha melyonek. Em bêjin melyon melyonê derbas jî bûne jî. Bêşik ji ber çi? Ji ber tenê êzidî safî maye. Dê û bav êzidî min, êzdiyatî hed û sedê me ev ne. Em naxwazin mesela em diyanekî ne misyonar in yanî bêjin tebşîrî ne. Em ne dixwazin destê xwe bikin nav dînê kesî de bila kes jî xwe nekin nav destê dînê me. Ez ê vê jî ji te pirsim. Ber ku bi rastî meraq e an hinkê jî çima êzdî bi xwe xwe ne pesnê hev didin. Êzdî ti carî ferman serê hinka rakirine, tadil hinka kiriye. Di dîrokê de. Di dîrokê de êz yanî êzdî tu dikarim ser dest ser wextekî min carekê semînarek pêşkêş kir serdemê Zomeriyan de xwedê ku şaristanî hatiye xuyakirin hetanî serdemê Şîxadî. Ev ya serdemê Şîxadî hêr ve da dîroka nû ye Êzdiya ya. Et wî wextê Êzdiya yanî împeratoriyet bûn, Êzdî gelek bûn, ne tu bêjî Êzdiyên nuha bûn. Belkî te got belkî 80 melyon be ji ber yanî jimarê amara ya duristî nîne. Bes Êzdiya dikarim yanî her wek belgeyê mêjûyî de ez bidim xuyakirin. Wol Diorant nivîskarekî yanî Ê rojhelatiya Qisset el-Hezara de dibêjit, dibêjim belgeyê çarê de jî. Someriya cinûbê Iraqê bûn, cinûb Sehraya. Berê ma şer ji ser çi dihate kirin? Ji ser mesela jiyanê bû, ziraet bû. Xelkê bi ziraetê hate hate naskirin. Yani jiyana xwe berdewam dikir. Carekê dibêjim min mala Êzdiya Oldmor jî semînarek li ser mesela ya Îda Çilê Zivistanê wan bû. Me behs kir ku çawanê Yanî hej îlah Temmûz û hêrve û mesela genim û çînbûnê êzdiya gelek bîr û bawerên xwe bi tebîetê ji tebîetê girtine. Bi rastî ji ber kevinatiya wan dixwazim dever tişta bidime ziman. Êzidiya bergîrî ji xwe kiriye serdemê Someriya de berî 5-6 hezar sal e. Dema min dibêjin Êzidî dikevin in ne ne ji xwe hatiye tê de gotin. Ev e jêderê tarîxî jî hem dibêjin. Êzidiya li ber xwe dan hetanî em bêjin hin gelek bûn te dît diyanet her hatin. Her hinek hat hatin Êzidî ferman lê radikirin. Yê man em bar paşmawê di wan fermana xwe şikefta û derên asê de veşartin û şer kirin. Bi rastî jî Êzidî jî dixwazim hinek tiştî jî bêjim, Êzidî ji dîroka xwe şerm nekin. Fermanê tenê yê êd Sefewiya, êd Farisa û Osmaniya serê Êzidiya de rakirin. Heger Êzidiya dest yanî dest nehilanîban û nexastime Êzidî li Çiyayê Şingalê. Heger dest nehilanîme warkê Êzidiyek nedima. Yanî dehêt fermana hatine ser Êzdiya û şikestin û paş ve zivirîne. Yanî ne Umara çî hatî Êzdî kuştine wek Daîş û Êzdî revîne. Na Êzdiya şer ber xwe daye. Ber xwe daye û gelek ji wan jî kuştine. Na na û her Êzdiyatî man lewanî ji niho baca bêtir. Xwazim bes kurt bes mesela însanetiyê Êzdiyatî Êzdiya yanî ne ku. Em di vî babetî bername divê em zelal bikin. Belê Êzdî ne ku ew in yanî dixwazim rêkxirawên sivîl bizanin. Bi rêya kanalê we jî Êzdiye Êzdî ne ku dijminê yanî însanetiyê ne ku hin miletekî wek hinek mixabin hinek a nivîsîbû miletek yê yanî ney tolerans in ne miletek ku tenê hevgirtî ne û xwe divê ne ne wisa ye. Êzdî wextê merema dibêjin em meselan em ser zarokên yên ku ji Daîş çêbûyî yê ne Êzdî çêbûyî mesela ew ye ku Naxwazin tûşî fermanê dibin êk. Em mesela yanî behzanê nexwazin bêjim careke din yanî eslan ew keçik bisilman jî nebûbû tedî çend xelkê sivîl hatine kuştinê ku wela na çend ku yanî ev bisilman bû tehde lê kir. Lê gelo niho bi seda zarok xwe yê wan wê hen. Meselen malê wan kur yanî tiştê ez bêjim Yê yê ku ne xuya babê wan zaroka behra bi tir hatine kuştine yan revîne ew eger ne revîm jî werine bêne girtin jî têne siza dane ku tîrorê vey girêdayîne. Bes ji kur in? Bisilman in. Yani êzdî careke din wan zaroka xweyî bikin em bêjin qebûl kir û diya ola êzdîya tê jî qebûl kir gelo wê êzdî yanî Hazirê xwe bikin ku ne fermanê dilê rabin ku ji ba xelkê wan û ji ba îslametî hemî em Wê sir çi navî bên nivîsandin? Mîsal em ji xwe. Ew ew bila nivîsandin ew ne karê ola êzdiya be. Ê nivîsandinê em bêjin ne bi qanûna Iraqê ve bê digiradan wekî berê no kak Şahab gotî yanî ji xwe yanî her rengî nayet qebûlkirinê. Bes êzidî ne mesela ku em xwazin bes canibê însanetî jî wan zaroka yanî hinek bên zelalkirin. Guneh werin aliyê din û biraderê meselen ku ev grûpa xwastî ku rêkxirawên sivîl wisa bikin Meclisa Ruhanî beyanê derbêxin ku piştevaniya wan zaroka bikin an ew jin hindek vîdyo jî derkevtin ew jin bêjin wela zarokê xwe nahêlim bo nimûne hindek dî jî hene hine jin hatibûn jî çon gehîne wan zaroka hatibûn piştî xurtal bûn çon zarokan li wir mabûn yani ez vê carê ji Kurdistanê hatim hindek nimûne ji me re hatin gotin. Ew jin jî du tişt hene yanî alê însanetî û alê dî olî jî olî ve bêt ew êk jê tu prensîbê ola xwe ji bîr nekî ya din helwa heyî yanî bawer ke çare gelek gelek bi sehal e. Ew rêkxiraw ma hek tu herî Kurdistanê ez ez karim wê bêjim herêma Kurdistana Iraqê bawer ke yanî bi tir yanî ji sê payên înkarên xelkê ew milazimatê ê sivîl kar bi rêve dibin. Dikarin ez êk maleke sêwiya Ya li xankê ez nimûne çend ku babet û pê ve tê girêdan. Pênc min min dine dîdar jî gel wan çêkirîne hişt. Saet me qala wê kirime rastî hîn zarokê êzdî Bes hava girêdan 541 an 44 zarok wek ji min re gotî hêr li wir in ew mulazimat ew Almanî ne jî bêjim zanin kak Perwer kurê Elî Hawil wê bi serperiştiya wê wê malê dikir mala Sêwiya. Hêj ew mulazimata hemî her zarokekî di wir tê 21 ora jî heyvê didinê. Û ê karmendê di wir de hemî pere ne. Tiştekî rastî bi rêk û pêk bi ereba bi terampêla dibin û tînin û yanî tiştekî tu her di wir dibêjî ez li Ewropa me. Ez çûme ji wir de. Ew dikarin tiştekî hoza jî jin û zarokê wan bînin wan zarokê werin ûnî emanetin nêv xelkê xwe de û zarokê we jî wê biçî bin. Piştî hingê wek erebe dibêjin li kulî hadîsin hadîs ne mecbûr im ez beyana derxim yanî. Çi ji min re lazim e ez ez çîroka xwe bi derî min ji alemê re bêjim. Tu zanî nuqteke zê li gotina birê Hesen zê dikim. Brîtanya, ez dibêjim ji ma ji alê demokratiyetê ve û ji alê hewê ve ji ma ewtir e. Bûka DAIŞ a ew. A eslê wê Bengalî û hem cînsiya Brîtanî. Cînsiya Brîtanî jê qut kirin. Em ê werin ser ew ji xwe em ya Cînsiya Brîtanî jê qut kirin. Cînsiya Brîtanî jê qut kirin. Ew jinik û zarokê xwe bû. Gelo çima Brîtanya banî wan nekir û negot werên û Xwedê gunehê gunehê van zarokan nîna. Teb'an zar tila zarokî dinyayê hemî li ba min tîne. Heke tu ser şexsê min bêjî. Zembikî wan zarowan nîna, ew bê zemb hatine vê dinyayê. Gunehekî wan zarowan nîna. Ew zarok gunehekî wan nîna. Heke ji dijmina bin, heke ji çi tiştî bin, ew bê guneh hatine. Ew zarokê tê bê guneh hatiye. Yekî sînî heke sibeh bû, emrê wî salek bîne di nêv malika êzidî de xweyî ka wê êzidî mezin bibe. Heke tu bêjî alê ê lê nêrîna hewê. Bes mewdû ji vê kê miaqedtir a. Mewdû ne bi vê seheliya. Doktor, ez ê ji vê pirsê ji te bikim doktor. Ev pirsa ez dixwazim ji te bikim. Niha ku ev zarok, ev kesên ku ev grûba ku çûyî dixwazin vî karî bikin. Ew kesê ku DAIŞ daka wî kuştî. DAIŞ careka dî ji bavî kuştî, ê ku zarokî kuştî, ê ku bavê wê jinê bi xwe kuştî. Ew jina ku niha zarok ji DAIŞ yan dîsa jî dê jin vekirî bi zorê ku kirî kuştî. Gelo wê çawa karîbe pêşwaziya wî zarokî bike? Ya yekê, gelek ji wan dak û xwişkê di me ê di emrê wan 16 û 17 û 18 sal î hê Qencî û xerabiya dinyayê jêk nizanin, dayikê di wan zarokan e, ev e yek. Ya didoyê gelek ji wan dak û xwişka mezinatiya vê meselê nizanin hed yanî ev mesele çenda mezin e wê jî nizanin rebena. Yek nuqta hişk bi tenê zanin bi dilê dakê dipeyivin. Hek tu bi dilê dakê bipeyivî, dilê dakê xweya ye wem hemû jî her kî ji me dayika wî hine û awa wî hine em zanin dilê dakê bi çi rengî ye. Yanî ek tu li gorî dilê dakê çî tiştik e û ku tu li gorî tiştikî li ser erdê heyî me problemek mezin hene ew problem îdentîtêt e. Ek me got û me negot îdentîtêta van zaroka a sicilandiye bisilman. Em nikarin vê meseleyê ew kin bes wek birayê Hesûn Kerem kirî va vî mewdûî hila vî mewdûî nihanê hila mewdû niha li evro hilkirina vî mewdûî ew e ew dayik û xwişk Zarokê di wan hilik ji wan zarokan re bête kirin bêne bêne wî rengî rengê em nav navdewletî em neyêne pê şermezar kirin em ne dijî em ne dijî ew zarok bieyîşin û neeyîşin em ne dijî vê kêne bes em nikarin wan zarokan li ser xwe qeyd bikin dew qanûna dewletan tê de vî tiştî qebûl nake birê min. Eger qebûl bike ji ola êzdiya qebûl. Ê min em dîsa vedigerin ser rê û rismê dixwe me me rê û risim hinin. Em ê reformekê li dînê xwe de çêkin, hingî qerar qerara Êzidîya ye. Ew çîrokek dî ye. Heke em reformê çênakin, ne hewce em bikevin, em em xwe bavîjin wan tengaviya de. Wextê em reforma çêkin, hingî milet qerara xwe dê, wela em li gel reformekê ne. Bes heke em reforma çênakin, bi rastî Êzidîtayî dînekî nas e, da ku bav her do dê Êzidî ne birên. Birê Şahab, tu nû ji welat hatî. Hinek dipirsir. Ev biryara ku niha behs dikin belkî siyasî be jî. Belkî hinek hêzên siyasî li pişt vê bin. Îşa tu nû ji vê meseleyê em bêjin tu ji nava vê meseleyê têyî. Tu vê rojê ez dixwazim tu ji temaşevanan zelal bikî. Gelo tu hêzên siyasî weke civaka me carna dije pişt perdê re hene bin perdê re? Wela te dî wextê mirov ez jî wek te dênê xwe dim delîlê tişta ku ka çawa ya, çima halo çêbû, çima giha vê derê, çima hinek ketin dewrê, çima ji ber çi. Helbet wextê ku ku em ji bo malê Êzîdiya kar dikin û em xwe têşînin em mecbûr in ser van tişta bifikirin jî. Bi dîtina min heye wextê ku tu ji min bipirsî. Zanî çawa hema hemû tiştî deyn dere ha wextê beriya sê çar roja min programa Rûdav ku bakir bû çend êzîdiya li wê derê hemû jî camêr û zana û û xwestin jî bersivê xwe bidin ku di wê derê de ew spîkerê ku li wê derê bi rastî spîkerî dikir nehişt ku hinek ji wan camêra gotinê xwe xelas kin. Yanî her tim devê wan girt ku nehişt ya dilê xwe bêjin. Gorê neda wan yanî hewce nekir heke bi rastî jî heke bi rastî jî ku dilê hineke ser me bêşaye û ya rastî bixwestina heke siyasetê nelîstibûwa gerek bûwa ew însan ji bedêla ku deh însana werînî wir çar kes a sê kes e wek îro te kerem kirî te li vê derê em hazir in sê kes. Karîbûn dela li bi dinyayê bidin famkirin çîroka me çi ya û ji ber çi û sebeb çi ya. Eva karîbûn bikin. Hege ku siyasetê nelîstibû. Bi dîtina min li vê dê bi xwe jî hinek hena ku dixwazin vî tiştî vê 107ê xera bikin. Mixabin. Ew jî ne tenê kesê ku ne çêbê ku beriya hingî Êzîdî bû. Ez nexwazim tu gotina xwe ji bîr bikî. Bes vê ve eyn vê ve girêdayî. Kesê ku ne Êzîdî bî. Pîlî xeta sor kiribî. Kare ser navê Êzîdiya xeber bide. Êzîdî be lê pîlî xeta sor kiriye. Vêga mirov nikare. Bike tu serokê malê Êzîdiya ye. Mirov nikare ser devê hemû kesî bigire lê çê nabe ku ew kes herê xwe bike berpirsê Êzîdiya. Ez wê dibêjim. Ez jî vê dibêjim. Eva tiştek gelekî girîng e kesê ku xeta a sor derbas kiribê ya jî ji dê ne ji dê û bavkî ku ne Êzîdî bê ya rexek Êzîdî bê çê nabe weke berpirsê Êzîdiya. Vî karî bike yanî heq nina heger êzîdî wî heqî bidinê jî ew wî heqî nedê xwe. Bes mixabin weke ku ku ê diz ketî çalê û noçikandî hevalê xwe. Cê wilo li me hatiya. Eva ne cara yekî ya siyaset bi xwe jî em gelek em hemû zanin ev kesên me ku ketin siyaseta şaş xwestin Gelek êzîdiya bi wê rê bibin. Wan jî bidin qanehkirin, carna jê jî zor li ser wan kirin ji bo siyaseta wan bimeşînin. Zor jî li ser wan dikirin. Ev kesê ku ku van tişta kin rastî gereke piçikî ji xwe re bifikirin, ti heqê wan nina di medya de nexasim ser êzîdiya binivîsin. Gereke baş ji xwe re bifikirin. Eva ne bi dilê me ya. Heger. We hezirê xwe kiriye? Hûn weke kes we hezirê xwe kiriye yanî hûn rê nedin van kesan? Çawa tu bêjî ne di îro tu li dewletekê Hûn weke rewşenbîr weke berpirsyarê mal û komelên êzdiyan çawa bikê yanî wek berpirsyarê mal û çawa devê wan bigirê binera wan Ne devê wan bigirê da lê pratîkê de. Pratîkê jî zanê çawa çêbûya mixabin mixabin carna jî ez bêjim xweşî me bi xwe jî şaşîtî kirina wextê hinek ji wan Zemanê fermanê de me rê da wan û me bi xwe re birin. Me bi xwe re birin wan cihê bilind ber ew bi xwe zanibin ew kin a. Me bi xwe re birin cihê bilind ji bedêla ku ew rêya ku em tajon wek êzîdî, wek mala êzîdiya em êzîdatiyê ser hemû tiştî re bînin. Êzîdatî ser hemû karê me re ye. Xeta sor a. Ew wan ji me fam kirib wa ne dijî me. Îro ew kesê ku me rê ji wan re vekirin û me bi xwe re birin ciha, îro li ser êzîdiyan nivîsin û havala jî ji xwe re çêkin, ew havalê siyasetmedar ku ew jî ser êzîdiya binivîsin. Ewa kêmayî ye. Ewa tiştekî gelek xerab a. Em nehatine vê derê keskî sûcdar bikin. Bes Ez gereka hedê xwe zanibim, ez û gereka hevalê min jî hedê xwe zanibê, pêl min nekê. Bes mixabin ev tiştên kirin. Belê. Gelek spas. Em hêdîdî em ber bi Berader ji me jin hêdîdî bername bi rastî ber dayê biçe. Niha berî Êzîdiya ber kur be tu wek dîroknasekî Êzîdî. Bi rastî berî niha jî her temamiya pirsyariyê ku Berê Êzdiya bi kur ve çûnd, lewmanê Êzdî di qonaxa nediyar de bi rê ve çûn. Yek ji wan a bi rastî sîstematîk di nav wek civaka Êzdî de nîne. Ew Êzdî ne wek çu miletan e bi rastî tiştê wan he bijîm taybet e. Yek jê em bêjin civata ruhaniya Êzidiya û mîrê Êzidiya aliyê ê ê aliyê civakî ve û sivîl ve mîr wek her mîrek gelek îmarat hebûne û nemane. Lê ew mîr temsîla Şîxadî dikir cîgiriya wî wisa hatiye deynane berî 800 sala de. Mîr em bêjin herem e. Eger ew mîr bi rolê xwe ê bi durist gelek nerabit, hêdî hêdî her tiştê sist bibin. Lewma nê her kesekî rabit xwe diyar dikin em berpirsên êzdiyan an xwe din xuyakirin berpirsên êzdiyan. Bi rastî jî kes nabide berpirsê kesî. Êzdiya hin zana wê tê de hin, hind rewşenbîrê tê de hin têra dewletekê hene û têra welatekî hene. Bes her kesek ji mafê wî ye wek gor zanebûna xwe berjewendiya yanî ku miletê xwe li ber çavê xwe de yên dibêjin dîfaê jê bikit ku yanî elesas ku êzidî li ber xelkê diyar kin sûreta wan formê wan êzidî civakekî însanetî ne û diyanetê wan jî hosa ne û her medehekî çîrokekî derîn lê ji aliyê olî ji bîr dikin. Tu çênabe tişta tevlî hev bikî. Êzidî her wext mirovê qurban, qurbaniya ya ya ferman e. Her wext însanetî li ba wî heye. Eger însanetî neba ew nedibû qurbanî. Ew ê yanî desteser wê têt kuştinê. Nû paş ney êzidî ney hewceyî ne hewce ne ku xwe xelkê bine diyarkirin babo em miletekî însan yanî însanetî hicê dikin. Ez jî xwe lî ser min min dikujin. Ma însanetî zêdetir çî din? Werin min biparêzin. Ji nû ez rabim qerareta fetwa derînim. Ji ber vê ke min dixwast bêjim eger mîr Xwedê birehmît Mîr Tehsîn Beg ço ew karîzma wî hey li dawiyê dawiyê wî jî gelek tişt nekirin ve jê hat jê dihat nexwastinê bikin. Niha cihê vala ye. Niha cihê vala ye. Madem cihê mîr vala ye û wek eger mîrek nîne wekîlê mîr bû ser vê biryarê weqeh kiriye. Mîr nîne wekîliyatiya te tenê dixwazî em bêjin em erebî bêjin tesrîf emal yanî bes karûbarê navmalê dikarî birêve bî êzdiyatiyê. Ne ji heqê cêgirê mîr û ne ji heqê meclisa ruhanî ya bê mîr, çenku meclisa ruhanî mîr ve girêdaye. Em sîstematiya êzdetî dibêjin. Bê mîr meclisa ruhanî ya em bêjin şelelgirt yanî nîne bes nava. Tu çê nabe tu qerarata bidî ji ber yanî qanûnan valayek we heye tu bisekina baş e em bêjin te'da lê hate kirin an jî hinek ji ber hinek a zext lê hate kirin ku babo milazimatê însanî wê tên dixwazin Li hêl me dikin bêjin ka tiştekî helek ji bo vê çareyê deyne van zarokan. Hiceta wan gelek xweş e ku me mîr nîna niha em di karekî yanî ney aram de ne ka hetanî em xwe rêk bêxin piştî hingê û şêwr kirvan. Lê mixabinî ez waz yanî bizanim wek biradera jî behs kirî Bê zanabûn, bê tefkîrkirin hema her kesek gora xwe êzdiyatiyê bi rê ve dibin. Lewma paşeroja êzidiya bi vî rengî gelek bi zehmet e. Divêt êzidî xwe rêk bêxin. Em sibey li Iraqê bêjin 50,000 vekî tê hene tê nînin. Ewan wek mecliseka bilind e xwe rêkxistî, wek parlamentayê xwe çêkiriya. Yanî mîr hebet nebe bes tiştê wan yanî deynayîne. Çenabe her kesek her rabet û pêl prensîpê wan biket. Êzdî jî lazim tiştekî sîstematîk deynin û ez bawer im êzdiyatî ber pêş ve çin ne ber paş ve çin. Ji ber xelkê zanîn ku êzidî miletekî paqij in, xwedêperêz in, însanetiyê perêz in lewma tehdî jî lê tê dikirin ji ba hova. Spas. Peyama tê dawî axaftinê tê dawî. Bi rastî axaftina min e dawiyê dixwazim bêjim êzidî vê bi zanebûn her yanî berî mirov biaxive du care hizir bikit, berî mirov biryarekê bidit. Çenku êzdî wext yanî serdemekî gelekî nazik û hestiyar de ne me niho got dixwazin êzdiya gelek ji siyasetê ji aliyên olî ve tundrew dixwazin êzdiya ji stratîjiya êzidiya ve êzdiya nehêlin belê êzdî baş baş şiyar bin. Pêş li wextê me her wext nebuhara. Lê şansê êzdiyayî baş Êzdî yanî nisbeta ega em berawerdiya berê niho bikin ku yanî nexwendewariya êzidiya û zanebûn û rewşenbîr û zarokên êzidiya û pilê digehîne ji aliyê siyasî ve dewletên yanî yê ku desthilatdar dewletê mezin li dinya êzidî destê wan dirêj bûne kes nema bikarit êzidiya qir biket lê tenê nav mala êzidiya vê dixwe rêk pêxînin li ba hevodirûnê siyaset çi bit bila ew bit û Sîstemek wek meclisek bêt avakirin êzdiyatî bi rastî bi sîstem bête birêvebirin. Hosa em ê bêjin me kî mîr bit. Ji ber ne giring e ma mîrek yek şexs niha serokên dinyayê jî ew serok dewletê birêve nabit. Ew jî dora wî meclis wa heyî bes ya tefîl bit. Yanî mixabinî be jî Serokên ên ku êzdî bi rê ve dibin, hinek vêga meselan em bijin Kurdistana Iraqê, êzdî li Iraqê. Qedera êzdiya destê hindek mirova de ne. Ew mirov jî berjewendiyê xwe ji kî bin, ji aliyê nivîskar û rewşenbîr bin, berjewendiyê wan mixabinî jî û herêkî jî me delîl ser e, ne ku ez axiftin dibêjim. Berjewendiyê xwe şexsî din pêşiya êzdiya dî. Û êzdiyê xwe li ser çadira da vî tiştî nizane, dixwaze bes bijî. Lewa êzidî vê şiyar bin, êzdî yanî Sîstemekî xwe çêkin ev e. Em me êzdiyatî hosa qebûl e. Piştî fermana Şingalê ne wek berî fermana Şingalê ye. Ji mîr bit haga siyaset bin kî bin êzdiyatî bi rengekî din e û êzdî hemî yek deng in. Yanî we dît êzdiya şareê êd Ewropa dinya hejandin. Ewropa û Amerîka û hemî dere harîkariya êzdiya çûn. Êzdî ney wê piştin lê tenê nerêxistina êzdiya û hinek nezanebûn jî mixabin di sîstemê ê rêvebirinê de heye. Belê, gelek spas. Doktor Elî. Niha em behsa vê babetî dikin bi rastî wek bi cakê. Niha ku ew kes çûban ji hikûmeta Iraqê û ji hikûmeta Kurdistanê bixwestine. Neheqî lê zêde tê kirin. Di parlemanê we de êzdî kêm in. Mafê êzdî ya gorî nifûsa wan nayê dayîn. Êzdî weke birêz da gotî hîn bê cî war in, ciyê wan çi ba. Çiwan ew de'w kiriban di aliyê însanîtî de ne çêtir bû ku ku bi 107 êzdiya bilîzin? Tenê rastî birayê Hesen gotinek gelek gelek ciwan got. Ferman tê ser me mana tu heke em ne diqenc bûn ferman nahatin ser me. Heke em jî wek xêrî xwe di zalim bûn û di ne di însanî bûn û însaniyetiya me nebû ferman nahatin ser me. Fem ne em ne bi hewce ne em bêjin em di însanetî ne. Dewlet hemî jî zanin em di însanetî ne. Ema me mişkilek hebû ew mişkile wek niha kerem kirî ewelen qiraratên niha evro meclis ruhanî li de bes pel û qelem in ne qirareke durist e. Îhtîrama min ji wan re rêveberên milet in bes evro qerara wan heta mîrik resmî neyête danîn li meselê qanûn ehwal şexsiyê wan de ev ev qedî heta neyête helkirin em nikarin li vê qediyê de bipeyivin. Lakin me qedîn hine ji wan mêstir em tê de bipeyivin. Qediya yekê li Serdeştê bi xwe li Çiwa Şingarê zêde 50 mal îd êxtîm Gelo gelo li kî derê bûn ew ê niha behsê xelkê dikin êxtîmê dak û bab ha. Zêde 45 heta 50 êxtîmê dak û bab ez jî ji te re dibêjim. Êxtîmê êkcar nêzînga 200 şexsî ye. Ê çi ji alê dayê û çi ji alê bavê. Ev e nêzînga 250 zarok îd bi hewcey misaedatê ê bi lez. Ne no misaeda ew misaeda bi lez. Zerdeştê. Serdeştê Xway çi xweş bû ya ke bêjin na bera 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 çin kerem kin xelk pîşî wan dike. Xelk pîşî wan dike. Projeyê wan li dor borê wê meselê ne bes Serdeştê naçin wê derê. Na ev e yek. Ya didoyê em têra xwe nêv xîvade mane û bi xwedê şiklê wê Umma Mutehîde dibêje ku tu zêde 96 roja li xîva de mayî hesab bike tu yê mînî. Xwedê şiklê wê em zû bi zû ji nav bên xîva dernakevin. Heke li Hilina ger reha banê ji me re çendek xanî îd xerabûyî jî li şemalî Şingarê jî ava kir banê rizîl û belengazinî got banê debî Xwedê xelefa me li Xwedê hema min diçin wê derê wê qenc ba. Heke proje û bernamicê xwe ê çêkirina ştrasa û çêkirina a şar'ê ê xerabûyî û çêk av anîna ava a paqij dihê dihê tişta hinin ê priority ê ewlewiyet ê li pêş zilam qediyê li dijî ne mana tu ev qedîka yek ji qediyên me ye bes ne qediyên me hemin e. Ne mana tu mê heyatê sekinînin heka Êzidî li ser vê meselê raya wan ew ray bê in û em ê ser hed û sedê xwe mînin. Ne mana tu heyat sekinî. Lê ev derzik bû ji me re em rabin ser xwe. Ev derzik bû ji me re em hedikî ji wan însanan re deynin. Ew însanê seyterê li ser qerara Êzidî dikin û ji wan werê ke ino Êzidî tayî projika li gorî kêf û xweşiyê xwe wê projeyê şerq dibin wê projeyê xerb dibin. Gereke Êzidî rabin ser xwe gereke jî Êzidî heta hedikî em lêk rûn nihin em bigihine qerarekê meclisek Êzidî bête çêkirin wek birayê Hesûn Kerem kirî ew meclis şuxlê bi rê ve bibe. Mîrê Êzidî Qerarêt hazir bêne ber destê wî piştî lijnêt êd qanûnî û lijnêt êd ê ê bi rêk û pêk ew qerar bi rêk û pêk û bi duristî hazir kirî ci heke mîr tewqî kir mîr weke êkî bêjey mirtah bê ji wê tewqî'ê ne li bin zexta du minezemata ji minezematê duwelî wele o wele paşiyê qe ne qenc li me nêrin babo êkî hajî êzidî çaxê min li fermanê de çima xelkê li me nanêrî niha min li fermanê de na çima xelk li me nanêrî. Mehna tu lîskek li vir de heye bi rastî jî. Berem nebe lîstik. Em vekirî xeber didin. Got hinek êzidiyên me hene. Got partiyên siyasî re dikin hewqas jî êzidatiya xwe re kirvan. Rewşa êzidiyê ev hal ba. Min em vê dixwazin. Em dixwazin êzidîtayê ji derheq bira xwediyê karê siyasî siyaseta xwe bikin. Em em dixwazin wextê tu hatî nêv êzidiya de rûniştî êzidî be. Xem û û derd û û tiştê êzidîtayê bi rê ve bibe. Tu çûyê dorî siyasetê siyaseta xwe bi rê ve bibe. Em ne dijî bes milet Ne ne pêlî milet ke û herra heta tu tu li ba wan siyasiyê dixwe tu tu ji xwe re qezenca a nuqtekê bikî ya wek birayê me behs kirî meaşekî zêdetir bêne divêne dana we ev ne ew em em ji vê derheqê gereke derkevin. Bi rastî jî lazim em êzidî ser xwe bisekinin û ev ev ê bi serê me hatî delîleke lazim em rabin. Çi heke Şingar çi heke Şingar û çi heke Welatşêx û çi heke êzidiyê cîhanê jî. Bes pa Şingar em ê hêdî hêdî dest pê dikin. Ez we'd didem te şuxlê Şingar hêdî hêdî bimeşe. Belê. Doktor, em rastî hûn bûne mêvanê şerefeke mezin bi rastî herkê we cihekî gelekî dûr hatiye. Bes ji bona vê babetê we ferz e peyama tê dawî yanî giştî ji bona êzidî çi ye? Xwedê ez hêvîdar im şer'a Êzidiya şiyar bê, ne xêrxwazê di Êzidiya dizah bin. Êzidî bi cîhanê hatin naskirin, ji gelekan re ev tiştekî bi zehmet e. Heke ma bi zanebûn ev nasbûna min li cîhanê hatîn naskirin, ma bi zanebûn ji berjewendiyê di Êzidiya re bi rê ve birin, ez bahr dikim em karin encam bikevin encaminî çêtir de. Ez hêvîdar im şer'a Êzidî na germ bê li qeraratê di xwe de. Û ez hêvîdar im jî Êzidî li ser wê bisekinin bibin rayeke lê nû çaxa em em xwe ji van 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 astengiyê kevin pîşiya me de bi destekî û bi tifaqê û esasa hemî jî tifaq û tevayî ye em vegerine tifaq û tevayiya xwe. Belê, gelek spas. Birêz Şah, niha heyeta ruhanî û mal û komelên Êzidiya, bi taybetî niha ciyê mîr valayî tê de ye. Hûn wek pirsiyarên mala Êzidiya bi rastî hûn vê rewşê hûn wek mal û komelên Êzidiya li Ewropa hûn hûn bi rastî we rêxistineka mezin damezrandiye li vir temsîla Êzidiya dikin. Ciyê mîr ser hinek gazina dikir. Dibêje yanî çer roj bû. Yanî ser çer rojî geve dê mîrekî Êzidiya bê mîr gava çû emrê xwe dikir. Valayiyek heye. Em dibêjin tim em Êzidî jî vê dikin qedera xwe. Gava kes Kesekî êzidî jiyana xwe ji dest dê, em dijîn heyf û mixabin ku ev mêrxasekî êzidiya bû. Lê berî hingê em hewqas wî qîmetî nadin wî. Niha ciyê mîr vala bûye û piştî mîr çû rastî ev gelek gelek xirrecir derket. Hûn wek berpirsyarek êzidî hûn li ser vê çi dêjin? Ew sûcê wan bû, ê rehmetiyê mîr bû. Bi sala, wextê ku ez bêjim eva me kiriya. Bi sala me got mîr anca mê re behsa sîstematîk kirin ku bi sîstem mirov kar bike. Me got mîr qanûn gerek derkeve. Qanûn wextê hebe mîratî jî yê li gorî wê qanûnê bê hilbijartin, bavê şêx jî, civata ruhanî jî, êzîdî hemû wê xwe di wê dê bibînin wek heynikê çawa xwe di heynikê dîtin. Ew sîstem nebû, çê nebû. Mixabin mîr carna jê wilo ji min hat xweyakirin bi xwe ji dora xwe tirsa wê çawa yanî behwerî nebû, ew behwerî li cem peyde nebûbû. Ji ber wê yekê jî mixabin ku ev tişt çê nebû. Sîstem wextê nebe tu nikarî tişta zû bikî. Ya di duwa jî ez behwer im Wê mîrik bê danîn. Mesela ne mesela mîr bê danîn û çima mîr hatiye danîn û çima mîr nehatiye danîn. Belkî bi xêrtir a. Her hîşek xêrik tê de heye. Rast e beriya bi du heftiya ez î li Kurdistan bûm û em bi wan rûniştin. Bawer bike şeş roja mam. Sibê ez diketim rûniştina, êvarê saet li hefta za ji rûniştina şeşa za derketim. Wextê ez hatim jî ez nexweş ketim hingî min xeber da qirika min zuwa bû û ez nexweş ketim hê jî ez î nexweşî wê yekê mam. Me wek Ruhaniya Georgia û Mala Êzidiya Oldenburg wan bi rastî eva du sala jî Ruhaniya Georgia xwe li ser vî westandiya û gelek hevalê wan dostê wan ê ê Georgî bi xwe jî ê ê tarîxê û ê dînî û ê xwe li ser êşan na yanî sîstemek bi nivîsandin hatiye çêkirin ji bo pêşeroja Êzîdiya. Ev tiştê ku ez bêjim jî hê rehmetiyê Mîr Sax beriya bi salkê jî nîvişkê wê ji Mîr bi nivîsandin çûbû û gotibûn Mîr ev û ev û ev a pêşeroja me, me gotibû me piştgirî jî kiribû. Ew tişt îro me bir Kurdistanê û me bir nav Êzîdiya, me li ber civata Roanî danî û me va kir gelek kesê hêja ê rewşenbîr ê ê ku xwe ser Êzîdatiyê têşînin û civata Roanî û heke wekîlê mîr hebe wekîlê mîr û çend ji wan kesa ê ku xwazin bibin mîr jî hazir bûn me got wan ha ji we re me aniya 28 pel in. Eva sîstem ya dînî. Bi wê jî girêdayî go meclisik bê çêkirin. Meclisa a dinyayî û meclisa ruhanî. Şêwirdarî. Meclisik dinyayî bê çêkirin bi serok û bi hemû ewê xwe. Mîr wê serokê hemûyî bê. Yanî ê serokê wê bê bes ewê karê xwe bikin. Ne wek berê 75 sala Got çawa hew ji wilo ji merqa dê, hew wilo çêbê. Belkî heta niha ber em bê şikr ji Xwedê, heta niha halo ji mer çêbû. Em gihana wê baweriyê û me got wan jî sîstemik gerek çêbibe, sîstemik bi nivîsandin qanûn e. Qanûnîna dînî ne reform e, qanûna dînî em nakevin nav rengê dînê xwe, em nabêjin bes Di wê qanûnê de hemû tiştî diyar kir. Helbet camêrê wek hazira zanê me, xwendevanê me ê dînî ê bêtir dîtinê wan ê ser hebin. Bes. Me hewl daye ku ev tişt çê bibe. Me binyatik daniye, qanûnik daniye. Vêca gereke mirov vê baş zanibe, evana gereka çê bibe. Ev yek. Di do jî ber ev kesê ku xwazin berê êzîdatiyê bidin deverik din hê hê êzîdî ji vî tiştî re ne hazir be bê hebikî lingê xwe paşit bikişînin. Banga min ji bo hineka gereka zanibin çî kin. Zêde lingê xwe navêjin. Eva ticar nayê qebûlkirin û kes ki ji me jî qebûl nake ku ji me bê tişta ser me ferz bikin, ser êzîdiyan. Nayê ferzkirin. Gereka êzîdî her tiştekî di wextê xwe de. Wextê kar hat em ê karê xwe bikin. Banga min li bo civata Roanî ku li ser wê qirarê, wê qanûnê kar bike. Banga min ji bo mala mîra her kes ra nebe nebe ez mîr im. Ji bo pêşeroja me bi şaşîtî neyê famkirin ya jî paşeroja me ku çûyî bi şaşîtî neyê famkirin. Em hemû cihê xwe digiran bin ber em karê xwe bikin û heke bê sîstem hew çêbê em wek Mala Êzîdî amade ne bi hemû îmkanê xwe pişta sîstemkê bigirin. Em ne amade ne bi vî şiklê ku sê kes civata ruhanî bin, civata ruhanî bi rêv bibin. Em ti car ne amade ne ji vê tiştî re û ji îro pê de û ji piştî mirina mîr gereke hemû Êzîdiyê cîhanê cihê xwe civata ruhanî bigirin bi çi şiklî jî bê. Wextê qirar û qanûn hatin standin, got Êzîdiyê Tirkiyê nebêm jê bêpar in. Got Êzîdiyê Tirkiyê nebêjin mîrê şêxan a, ne mîrê me ya, mîrê Îraqê ya. Gereke Êzîdî bê, Êzîdiyê Gurcistan xwe wek sêwî ya nebînin, bêjin behra me jî Lalişê de heye, behra me jî civata Rohanî de heye û qirar gerek bên standin, ew ew qanûna ku hatî danîn ji xwe ji pêşerojê zelaltir bibê. Me protokol ki bi wan re girê daye heta çardeh heyva şeş ez hêvîdar im ku li ser lê xwedî derkevin û vî tiştî bikin heke ev tişt nehat kirin bi rastî. Gelek spas. Belê gelek spas birêz Şahab Dak Serokê Mala Êzîdiya li Oldenburg her wisa jî birêz Doktor Elî Xelef rastî jî weke kesayetekî siyasî û rewşenbîrî ku di nava civaka Êzîdî de her wisa Dîroknasê me yê ku gelekî tê naskirin û tê hezkirin Hesûn Cewher tu jî bi xêr hatî. Spasiya we dikim. Belê temaşevanê hêja. Em hêvîdar in ber ku bi rastî jî peyamek ji bona civaka me Êzîdiya ye. Em hêvîdar in dostên Êzîdiya û nexêrxwazên Êzîdiya jî baş van rewşenbîr û siyasetmedar û pirpirsyarên Êzîdiya guhdar bikin. Ji ber ku Êzîdî ne bêxwedî ne. Heta bernameke dî min nava xêr û xweşî de bi xatirê we.